Hatin çaremîn festîvala Yekparê anko Melodiyên Payîzî. Ser sera û ser çavan hûn hatine bi evîndariyeke mezin li vê derê di qada rûmetê de ku li vir çanda resen tê parastin, li navenda Mihemed Şêxo ku we bi evîndarî hembêz kiriye, hûn bi xêr hatin. Çar rojên dewlemend em ê bi hevdu re parve bikin bi hemî rengên çand û hunerê, bi stran, bi şano, bi mîtînga û bi her rengî em ê li vê derê vê festîvalê bigihînin serî. Ji heştê meha pênca de sala 2020an yekbar hatiye damezrandin. Kedek hatiye danîn ji bo ke vê festîvala çara li dar xe, ji xwe ke her sal festîvalek tê lidarxistin. Bêguman em nabêjin, em dibêjin pîroz be ji bo hemû mehrecanên ku hatiye lidarxistin û pîroz be ji bo hemû mehrecanên wê hîn bê lidarxistin, lê cudahiya mehrecana Melodiyên Payîzê ku bi rihekî hunerî, bi rihê hevaltiyê, bi rihê welatparêziyê, bi rihê parastina çandekê ku em di hêviya xewna wê bûn. Slogana me jî hêdî hêdî wê çêbibe, yanî hêdî hêdî em ê soza xwe bicîbînin ji bo tiştekî em pêşkêş bikin ya laiqî milet be. Mehrecana di duayê ku ez jî pêşdarî meradê bûme, bes vê carê îşrafa vê meradê ez pê re bûme. Ez gelekî spasiya yekpar dikim. Ev mehrecan her sal çêdibe, ev cara çaraya ev mehrecan çêdibe. Ev mehrad vê carê ser mistewa Rojava ye. Ji hemû bajara şerikî ne. Bi rastî em gelekî kêfxweş in va va şêwekara ev fenanê ku şerikî. Fenanê me jî gihana 64 şêwekar tevlî vê mehrecanê bûne ya Elhan El Xerîf. Bi rastî tevlêya hemû kes jî xweş dikin destê wan sax bê. Festîval festîval çaremîn e. Ji xwe ev derdora çar mehê me em hazirtiyê vê festîvalê dikin. Di festîvalê de gerek gelek beşê hunerî hene. Yek ji wan jî pêşengeha şêwekarî ye. Di vê pêşengehê de derdora 63 tablo hazir e. Li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Ji xwe pêşengeh jî bi hemû rengê xwe tê de hazir bûne. Yanî em bêjin karin bêjin Ereb, Suryan, Kurd beşdar bûne. Hûn wek hûn dibînî jî coşa vî miletî gelekî xweş e di vê mehrecanê de. Festîvala me ya çaremîn di hundirê xwe de gelek beşa dihewîne. Rastî me dixwest roja zaroka ya cîhanê em dest pê bikin. Lê weke navend Mehrecana Sînema ya Navdewletî ya Rojava hebû ya pêncemîn. Ji bo yekê jî me hinekî li Burda anî. Di wir de festîval muzîk heye. Koma yekpar vekir. Koma govendê hebû ya Şehîd Welat. Roja zaroka heye. Zarokên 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 pêşerojê û çanda xwe folklorê xwe diparêzin. Heya astekê gotî temaşevanê vê dinyayê giştî bikin. Di eynê de roja wêje heye. Wêje wê îsal bi zimanê erebî were dayîn. Roja şano heye. Şano jî wê wê şano ew jî were lîsandin. Roja dawî ji xwe belgefilm e. Belgefilmê Destên Terîkê ê ku navenda yekpar çêkirî û hem jî dawiya mehrecanê koma yekpar û bi sê hunermendê xwe ê nû re tevlî mehrecanê xîtamê dibin. Ez weke şêwirkar cara duwemîn di vê meredê de şarikêm lê ev a çara yê sala çaremî ev merede hankê tê dibe. Ji xwe gelekî bi rastî roja yekemîn e îro gelekî kêfxweş ê û gelek mirov hatin vê mereda hankê û tişkî gelekî xweş weke Mehrecan lê çêbû, gelek tişt stran lê çêbû, aliyê mozîkê, şêwekarî hemû tişt gelek çêbû û ez hêviya serkeftinê dikim her dem dixwazim pêşketin bi welatê me her dem çêdibe.